Bismillahirrahmanirrahim. Şehîdê çeşmê cellad im. Şehîdê çeşmê cellad im, hewadar im bi bejnê re. Di ilmê eşqê neqad im, rîwayet kim ji amê re. Riheş ji her kes re rîwayet kim, hemî xelqan hîdayet kim, nîqatan ez dîrayet kim, muheya me ji dersê re. Muheya hazir im herdem, esîr û bêhiş û sersem. Go zilf û qaqûl û pirçem, bi lef bêtim bi baê re. Bi lef bên kîsûyê taze, bi saz û coş û awaze. Ruxê aşiq dibit xaze, ji ber tîrê di cergê de. Xedengim min di nêv cergê, kişandim haletê mergê, dema davêje dil zergê, dikim efxan bi derbê re. Ji ber derbê hîlakim ez, hezîn û derdînaqim ez, kebab û sîneçaqim ez, hewasbaz im bi yarê re. Hewasbaz im bi xemxwarî, cîhan yekser li min tarî, ji min tên nalezarî sehergehan bi fecrê re. Di fecr û zuhr û êvaran dikim feryad û hewaran. Qewî dûr im ji nazdaran, birîndar im ji hicrê re. Ji hicra te birîndar im, hezîn û dilkul û jar im, seraba cemrewek nar im, telef bû ruh û can pê re. Tecella eqdesê tûrê, perî peyker sîfet horê, bi saxî xistime gorê, dibim atêş bi nefxê re. Ji nefxa sûrê hicranê, dikim feryad û fîxanê. Ketim deryayê nîranê, şukur dîsa ji Xweda re. Şukur mihnet Xwedê da min, ji kî kim lewme û gazin, Hebîba dil wekî asin, kirim toz ez bi xebirê re. Kirim yexsîr û napeyda, cinûn û walê û şeyda, weristim ez ji nêv qeyda, wekî mecnûn bi çolê re. Li çol û deşt û sehrayê dikêşim wa wî weylayê ji hukmê hicrê Leylayê. Bi husn û netrik û zêra. Bi çeşmê reş îşaret kir, li min mujde beşaret kir. Welê tê îbaret kir, nîşan da me ji xelwê re. Birim xelwê di nêv suhbet, me noşî badeyê cennet. Ji lêleyê yara pir himmet. Edem bûm ez bi curê re. Wucûda perde bû edem, di gel dîlber şûdem hemdem, siyehmarê mûyê edhem, xeleq bestim ji xelqê re. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm Hemd û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re Selat û silav li ser serbilindê alemê bêjimar. Temaşevanên hêja dema we bi xêr. Dîsa ji bo sernamek nû em li hev civiyane em kom bûne. Em dixwazin di bin asîmanê dilê we de dîsa deynin dîvana xwe. Em dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan û em ji we re behsa şêx û alimê xwe, çand û hunerê xwe, helbest û helbestvanê xwe, kilam û stran û dengbêjê xwe bikin. Mêvanê min hene dîsa. Îro Seydayê Mele Kerbela mêvanê me ye. Hûn bi xêr hatine Seyda, hûn ser çava hatine. Xwedê ji we razî be. Ser çava Xwedê ji we razî be. Seyda Mele Mehmûd dîsa mêvanê me ye. Hûn bi xêr hatine ser çava hatine. Dîsa Kekê Derwîş mêvanê me ye. Hûn bi xêr hatine ser çava hatine. Xwedê ji we razî be. Temaşevanên ezîz hefta borî, sernama borî dîsa em li ser Şêx Ebdurehmanê Axtepî, Li ser Şêx Muhemed Kerbela û li ser malbata wan em axivî bûn. Îro dîsa em ê li ser Şêx Ebdurehmanê Axtepî li ser malbata wan a em ê biaxivin înşallah. Hemd ji Xweda re ku Xweda ev alim, ev pêşî ji me kirine nesîb û ji nav me derxistine û pêşiya me ronî dikin ku piştî 100 salî ku sal Weke mesela Şêx Ehmed ê Xanê got 200, 300 sal, 400 sal ê got tê derbas bûne, dîsa pêşiya me ronî dikin û rewneq weke tavê pêşiya me ronî dikin. Ez dixwazim derbasî ser mêvanê xwe bibim. Em ez gotinê bidim wan, belê ez berî wê dixwazim her çiqas hûn Sêdayê me li Kerbela nas dikin jî ji ber got sernamê de yekemin bûye mêvanê me. Ez dixwazim di vê bernameyê jî bi kurtayî xwe bidin naskirin. Seyda Kerem ji xwe we nas dikim belê bi kurtayî dîsa em dixwazin hûn xwe bidin naskirin. Xweda ji we razî be. Navê min Kerbela ye. Em li gundê me li Bozekê ye. Xwe ser riya Erxenî dikeve. Mala bavê min, malbata me li wê derê dimîne. Ez bi xwe jî li gundekî Alî Qereçdaxê bi navê Xiriya li wê derê Fexrî Melatiyê dikim vê derê jî ez ana li wê derê dimînim. Ser çava hatine Seyda Xwedê ji we razî be. Seydayê Mela Mehmûd Seyda zaten ji xwe me dabû naskirin we dabû naskirin. Kekê Derwîş bi rastî temaşevanên me ez dibêm we jî nas dikin belê ez dixwazim dîsa di vê bernama sernamê de û kurtayî xwe bidin naskirin kerem bikin. Memnûn Seyda. Em ji welatê Cizîra Bota hatine Seyda. Belê ser şer. Vêga me mala xwe aniye Diyarbekirê înşallah. Vê qederê heyf ke mehekê em hatine Diyarbekir ji ber bernamayên yoğun hebûn, dawetên me, programên me zehf bûn. Ji bo netoy em hatine Diyarbekir. Belê ser çava hatine. Xwedê ji we jî razî be. Belê Tirkî dibên sanatçî û hunermend ser çava hatine. Dengbêj ya da. Yanî kekê Derwêş hem hunermend e hem dengbêj e. Belê. Tedî berê ê go stranbêj hebûn, kilam digotin. Ez dibêm bernama yekem û duyem û heya a çarem jî kekê Îsa hat. Belê. Kekê Derwêş hem kilama dibêjî hem jî hunermend e. Yani. İnşallah. Elhamdülillah. İnşallah sêdayê bibe şopek. Yani ev bername sername inşallah. İnşallah. Şopekê rêzekê vekê gotê ev dengbêjên me û hunermendê me li klasîkê xwe Lê alim û şêx xwe vegerin û van helbestê wana bi dengê xwe yê xweş û tê bi tarza xwe yê nû cuda û wana bi ziman bînin. Ji xwe mamoste gazinê hunermendê kevn ê dengbêja ya jî kelambêj gazina herî mezin ev bû, digot hinek me negihandin yanî neslek em bimirin ev Kilam tirsim wenda bibin. Feqet elhemdullah way kekê Derwêş hîn ciwan e. Gihaşt înşallah ew jî hineka digihîne. Înşallah. Înşallah Xwedê jê razî be. Seyda ez dixwazim bi we dest pê bikim. Bi rastî navê we ji xwe tiştê ez zanim Şêx Muhammed Kerebelatê kurê Şêx Ebdurehmanê Axtepî. Xisûsen me dixwest em we bikin mêvan ji xwe re û em li kom bibin li hev. û em jî li mala temaşevanên xwe dilê wan de bibin mêvan. Ji ber gotê û malbata xwe ji xwe berî wê jî em axivîbûn. Yanî dev ji bav berde min got kalê we min got bavê kalê me. Em mirîdê Şêx Ebdurehmanê Axtepî û tê wê malbatê Neqşîbendî ne. Muhîm vê ye cîkî giring digire. Yani ûn di nava wê de navenda wê de ûn di wek tê ji dilê vê yani em dibên Axtepî em ji dûr ve em em dixwênin niha em lêkolînê dikin em tê heta em tişna dest dixin. Belê Xweda ew kiriye nesîbê we û malbata we goteyê heta derecekê û nav wan de mezin bûne. Eleqedar in jî hûn bi hev re malbatî. Kerem bikin sêda hûn çawa dixwazin dest pê bikin. Dixwazim ji bavê xwe, kalê we, ji Şêx Ebdurehmanê Axtepî, ji Şêx Muhammed Kerbela kerem bikin. İnşallah. Elhamdülillah Rabbil alemîn ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El ulema werethetul enbiya. Sedeqe Resulullah fîma qal. Resulê Xwedayê Teala Azze ve Celle dibêje alim warisê pêxemberan in. Malûm e ev malbata muqeddes malbata Şêx Hesenê Nûranî ku ji wan re dibêjin warisek ji warisê pêxember aleyhîsselatu weselam bû heqê vê werasetiyê jî bi cî dihanîn. Ji bona ku vê werasetiyê bi cî bîne gund bi gund digeriya, bajar bi bajar digeriya, welat bi welat digeriya vê teblîg û îrşada xwe dikirin. Ji xwe Şêx Ebdurehmanê Axtepe qeddesallahu sirrehu sê hew biran in. Şêx Muhemmed Can, Şêx Muhemmed Sîrac, Şêx Muhemmed Nûr. Evana her sê jî birayê hev in. Îcar ji Şêx Ebdurehman jî sê heb kur tên dinyayê. Şêx Muhemmed Kerbela, Şêx Muhemmed Eskerî û Şêx Muhemmed Şewket. Ji xwe qesîdê Şêx Ebdurehmanê Axtepe li ser Resûlullah aleyhîsselatu weselam jî heye, eşqa wî, hubba wî di qesîdê wî de jî tê xuyakirinê, belê di navê gedî wî de jî tê xuyakirinê. Mesela navê gedê xwe ji te Şêx Muhammed Kerbela mesela bi Kerbela ve Muhammed daniyê. Belê yani hem eşqa Hüseyn û hem eşqa kalê wî ceddê wî Muhammed aleyhisselatu vesselam. Tînin ba hev yanî. Yani du ewîn di hev civandin. A Hezretî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û Hezretî Hüseyn. Û Şêx Muhammed Eskerî mesela vêga navê miletê me ku navê kurê xwe datînin dibê Eskerî. Feqet ji ber wê eşqê, eşqa Resûla aleyhîsselatu weselam ji kurê xwe re digot Şêx Mihemed Eskerî ya jî Mihemed Eskerî û Şêx Mihemed Şewket yanî kurê wî Şewket bû navê Mihemed jî pê ve danî û bi vî şeklî ji nava van her du kurê wî Şêx Mihemed Kerbela û Şêx Mihemed Eskerî him alim him seyda bûn û hem jî edîb bûn yanî edebiyata wan a Kurdî li ser zimanê farisî ya li ser zimanê kurdî hebûn yanî şêrê wan, helbestê wan, qesîdê wan. Seyda biborin. Kerem bike estağfurullah. Keremdar bin. Di kitabekê de min xwendibû dibê bandora yanî tesîra nav li ser jîna însan gelek e. Yanî dibê gi navê zarokê we navê ewliya û enbiya û saliha bin, dibê bi îhtîmalek mezin zarokê we ji wê di riya wan de bigihêjin. Dibê navê zarokê we. Ne ê vana bin, ê hinekî di bin, dibê zarokê we wê selahiyetê bi dûr bigihêjin. Yanî ev seyda jî wek we kerem kir navê zarokê xwe ê pêxembera danî, ê neviyê pêxembera danî. Ji xwe weka ku we kerem kir nav di eynî demê de dua ye. Mesela tu navê însanekî xweş lêkî deynî tê wê mana ku tu bi wî navî jê re dua dikî. Îcar bavê min, kalê min û kalê bavê min jî yanî. Kalê bavê min Şêx Ebdurehmanê Axtepî wan dîtibû. Dihatin ba wan. Îcar ji wê wextê û vir de bi hev re bûn. Heta yanî malbata me zêde girêdayî bi wan ve bûye. Navê me jî daxîl. Mesela gedekî me çêbûbana yek ji me bihatana ser rûyê dinyayê diçû ji wan re digotin yanî em navê gedê xwe çi deyînin. Mesela birayê min gerçî her du navê wan di Quranê de jî derbas dibe Sîrac û Munîr. Mesela ji wan hatî yanî wan wan danî zaten ji xwe navê birayê Şêx Ebdurehmanê Axtepe birayê wî jî Şêx Muhemed Sîrac e. Seyda ev adeta gelê Kurd jî ji Îslamê tê. Te dî malûm Pêxember aleyhî selam dibê sehaba zarokê wan ê nû çêdibûn dibirin cem Pêxember aleyhî selam. Jêr dibên bi erebî nema tê bîra min dibê xurme di nava Tehnîk. Tehnîk dibê di nava devê mubarek di hûr dikir dixist devê zarok jêr dua dikir di pê rê bavê zarok ya jî diya wî digo ya Resûlallah navekî li kurê min ya jî li keça min bike dibê nav lê dikir. Gelê Kurd jî demê berê Zarokê xwe dibirin cem alima ê seyda jî belkî bavî ji wir ew nav stendî yanî. Ew sunet şopandî yanî. Ecmaîn. Yanî bavê min jî kalê min jî însanê dîndar bû heta kalê bavê min jî xelqê herêmê miletê herêmê yanî tev ji wan razî bûn digo însanê feqîr bûn ehlê terîqet bûn xwe bi şêxa ve xwe bi alima ve xwe bi seyda ve digirt. Xizmeta wanekî zêde dikir yanî bi eşqa îbadet xizmeta wan dikir. Yanî bi niyeta îbadet xizmeta wan dikir. Belê vana jî însanê durust bûn. Însanê murşîd bûn. Zatê Xwedayê Teala Ezze we Celle bûn, xwedî kiramat bûn. Yanî keramet ji wan hatibûn dîtinê, vana li ber çavê xwe eserê wan dîtibû. Ji ber vî awanî vana jî bi saxlemîkî mezin xwe bi van zatê hanê van şêxê hanê vedigirt. Mesela bavê me Di nav me de rû diniş me re tim behs dikir. Behsa wate va dikir. Mesela digot ji te Şêx Eskerî digot digeriya. Mesela li gundê Çewrê digeriya, dihat gundê Erxenî, Cimika, Xeltûşka û alî deşta Gewra de dişû. Bi vî şeklî li wan derna digeriyan. Mesela Şêx Mihemed Sidîq mala wî li Tulxuzûrê bû. Belê vana mesela ku ji Axtepe bû, di demekî de piştî ku hatin alî welatê me, em li deşta Gewra diman, xelqê ew hebandin, xelqê ew hemêz kirin. Ji ber vê îxlasa wan, ji ber wê samîmiyeta wan, ji ber ku rê nîşanî miletê dida, alim bûn, ehlê îlim bûn. Car kêfa miletê zehf ji wan re hat, miletê ew samîmiyeta wan dî, miletê ew hemêz kirin, cî dan wan û xizmeta wan kir. Îcar Şêx Mihemed Sidîq li Tilxuzûrê dima, gundekî Alî Erxenî, ji wê derê çû ziyarekê, ji wê derê jî hat Cedeliyê, mesela gundê ku bavê min kalê min wan lê dima, li wê derê jî mudetekî ma, ji wê derê derbasî Erxenî bû. Tabî vana Biraziyê Şêx Ebdurehmanê Axtepen di nava li welatê me, herêma me evana zêde dima, Şêx Eskerî, Şêx Mihemed Sidîq, Şêx Hadî. Mesela Şêx Hadî jî li Himbêlê dima, gundekî di navbêna Erxenî û Pîranê de ye, ji wê derê jî derbasî Tilxuzûrê dibe. Şêx Fehmî ji xwe li Diyarbekir dima. Bi vî şeklî mesela bavê min tim ji we re, ji me re behsa van zatê hanê dikirin. Behsa îcar ku wexta dihatin gundê me digot mesela gundê me Cedelî bû, îcar gundê kêleka me Qerecan bû. Îcar pê dihesiya wayê hat Qerecanê mîsalen ya jî wayê hatiyê Cedeliyê. Îcar bav kalê min, navê kalê Zilvî yanî bavê bavê min û apê bavê min her du jî birayê hev kalê Hecî Hemo jê re digotin. Îcar wexta ku digotin hat vana tev bi hev diketin. Bi hev diketin îcar hê hîna şêx li gundekî dinê bû li vê derê cezbê digirtin. Milê xwe dixistin milê hev yanî milet gundî xelqê wê derê ê herêmê yanî gundê herêmê jî ê cîwar gund jî dibêjin dibê mesela viya ew ji me re dibêjin yanî. Ji bavê me zêdetir, apê me zêdetir xelqê herêmê dibêjin dibê milê xwe dikirin milê hev û diçin diçûn pêşiya wa bi cezbê ji gundekî diçû gundê dinê. Tabî vana jî qelbê wan paqij bû yanî însanê baş bûn. Ev kalê min û apê bavê min bi vî şeklî jî heta qala dibêje yek dinê jî bi ber wan dikeve zilamekî dî yan yekî gundî îcar ne zilamekî xurt bûye ew jî bi wan re bi wê eşqê re diçe bavê min navê wî digot yanî vêga nayê bîra min îcar çawa dibe û serê vî şexsa dikeve binê çengê kalê min û di wê eşqê de tabî kilît dibe û xwe nabîne xwe zeft jî nake Milet dike nake yanî serê wî ji binê çengê wî dernaxe. Aqwa sana hatiye cezbê xwe wenda kirî yanî dike nakin bi vî şeklî bi zorê ji nav çengê wî ji binê milê wî derdixe. Yanî di nav wan de mezin bî. Tabî aniyê xatiratê ê bavê min, ê kalê min, ê kalê bavê min bi wan re e yanî. Wî çaxê em ê înşallah bisênin de. Em hat vê beşê 5 deqîqe me maye jî wext her tim em divê zû dibore. Sêda navberê di carna xwe avêt nav. Beşa duyem de înşallah zî bêtir gotinê bidim me belê ez derbas dixwazim derbas ser kekê Derwîş bibim. Em dixwazin vê beşê bi kekê Derwîş bigirin. Ji dîwana Şêx Abdurehman Axtepî tiştê ez zanim we amade kiribû. İnşallah me amade kir me kerem bikin. Em dixwazin we guhdar bikin em vê beşê we bigirin. Biyarek min heye şêrîn te barek Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban Di sibhê îdê qurbanê mibarek Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban Heta kengê bi sozê qelbê naçar Bi vê hîcrê qiranî rozê xeddar Heta kengê bi sozê qelbê naçar Bi vê hîcrê giranî rozê xeddar Tesellî ke ji bo qelbê birîndar Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban Tesellî ke ji bo qelbê birîndar Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban. Bi qurban bim bi evê di darê şirîn Bi heyran bim eva belayê nûrîn Bi qurban bim evê di darê şirîn Bi heyran bim evê belayê nûrîn Demek merhem kevan curhê di birxwîn Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban Demek merhem kevan curhê di birxwîn Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban. Bi van silv û bi wan çeşmê xezalî Digel ew cilve û naz û delalî Bi wan zilf û bi wan çeşmê xezalî Digel ew cilve û naz û delalî Kirim yexsîr û sewdala bû balî Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban Kirim yexsîr û sewdala bû balî Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban. Bi qurban bim qed û bejna dîlara Ne ez tenha Semerqend û Buxara Bi qurban bim qed û bejn û dîlara Ne ez tenha Semerqend û Buxara Weke babê kerem carek xwe dara Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban Weke babê kerem carek xwe dara Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban. Bi qurban bi bi heyran bi şeb û roz Bes e gotege wa nazê cîger soz Bi qurban bim bi heyran bi şeb û roz Bes e gotege wa nazê cîger roz Vücuda min edem kir hicra dildoz Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban Vücuda min edem kir hicra dildoz Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban. Qesem billa hezînim dil nîgarim Elem kêşim feqîrim daxîdarim Qesem billa hezînim dil nîgarim Elem kêşim feqîrim daxîdarim Ku barê beskeyek yarê ku barim Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban Ku barê beske ey yarê ku barim Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban Bi qurban bim bi qurban bim bi qurban. Saet xweş mala we ava. Sêda hûn müsaade bikin em derbasî navberekê em navberekê bidinê. Temaşevanên ezîz piştî navbereke kurt em ê dîsa bi hev re bin.